Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bên heta roja qiyametê. Gelê misilmana Xuda Eze we Cella însan çêkirin, însan serberdayî nehiştin, belkî qanûn û pêxember ji wa re şiyandin. Gelê misilmana Evan pêxembera hinek wesfê wa hene. Mesele çiqa pêxemberê ku heyî pênc wesfê wî hene. Yanî pênc ozelikê wa hene. Yek jê sidqa. Çiqa pêxemberê ku hene a rast in. Rast xeber didin ti cara derewa nakin. Wesfekî pêxemberayî diduwa emanet a. Pêxember a emîn in. Mihol wa bawer dibê, xayîntiyê nakin. Wesfê siya fetanet yanî aqillîn a, zekîn a. Pêxember haşa ne bêaqil in, ne em bêjin bêhiş in, belkî a aqillîn a. Wesfê çara, ismet, Pêxember bêgunih in. Pêxembera gunih nekirine. Guneha nakin. Xwedê Teala muhafaze kirine ji guneha. Wesfê pênca, teblîx, Tiştê ku Xuda ji pêxembera re gotî, gotî herin ji insana re bêjin, evan pêxembera ew tişt bê kêmayî û bê ku tiştekî ji cem xwe lê zêde bikin ji insana re gotine. Yanî wesfê pêxembera pênc in. Yek jê sidiq yanî rastî, emanet emîntî, fetanet aqilî, ismet bêgunihî û teblîx tiştê ku Xuda ji wa re gotî wa jî ji insana re gotiya. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.